د پێشخستنا ئاشتیا سیڤیل de jin dikarin roleke sereke bilîzin, nemaze civakên ku di alûziya mezhebî de dijîn. Jinên Sûrî bi taybet jinên li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê di dirêjahiya salên alûziyê de tevî zext û êrîşan herdem hewldana jiyana aştiyane di nava gelê Sûriyê de ava bikin û diyalogê bi pêş bixin. Jinên Reqqayê derbarî pêkanîna jiyana aştiyane de ji Rojava TV re diyar kirin ku jin di serwerkirina aramî û ewlehiyê di nava civakê de roleke sereke dilîzin. منذ القدم بتنوعها الاجتماعي والديني. وڵاتی سووریە ji salên berê ve bi pirangiya netewî û mezhebî tê naskirin. Tevî derbasbûna salên dirê jî lê herdem Sûriyê bi aştiya xwe ya civakî bi nav û deng bû ku hemû pêkhateb ewlehî jiyan dikirin. Jina Sûriyê jî di serwerkirina aştiya civakî û parastina pirangiya wê de xwedî roleke sereke bû. Jina Sûrî di nava civakê de hem weke dayîk hem jî weke xwişk hevjîn û mamoste û her wek din karî bû fikrê aştiyê di civakê de belav bike. Di qada siyasî de cih girt û barên giran ên ji bo pêşxistina civakê girt ser milê xwe. Jin herdem di perwerdekirina civakê de têkoşîn daye meşandin. دور إيجابي لها بكل الأطياف. Herwiha jinên Reqqayê balkişandin seryekîtiya gelê Sûriye û anîn ziman ku ji bo avakirina Sûriyeke nû û aştiyane divê yekîtiya netewî ya hundirîn xurtir bibe. دور المرأة السياسي في تعزيز السلم الأهلي بالغ الأهمية. Rola siyasiya jinan di avakirina aştiya civakî de pir giring e. Ji ber ku jin di civakê de pêşengtiya aştî wek heviyê dike. Her wiha digirtina biryaran jî adil e. Jin dema biryaran digire bi berjewendiyên civakê difikire û digire. Li aliyekî din ji bo avakirina Sûriyeke nû aştiyane divê yekîtiya netewî ya hundirîn xurtir bibe. Pêwîst e aştiya civakî di nava gel de serwer be. كامل ومتكامل. Li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê jin ji hemû pêkhateyan û li ser felsefeya jin jiyan azadî karîbûn pêşengtiyê ji civakeke demokratîk wek hev û aştiyane re bike. Jinên herêmê dimsogerkirina aramî û ewlehiyê de tekoşîn dimeşînin û şerê dagirker û terorê dikin.